Belê bînerên hêja beşa me ya lêkolîn û şopandinê ya Ronahî TV her mehane têkildarî bûyerên herî sereke yên li herêmê raporekê lêkolîn dike û vê raporê jî em bi bînerên hêja re parve dikin. Lê vê carê jî têkildarî rewşa li Dêra Zorê raporek berfireh hatibû amadekirin. Di aliyê Dêra Zorê de êrişên ku pêk hatin û encamên vê yekê ye. Tê dîtin ku di meha Mijdarê de li gorî rapora ku hatiye amadekirin bi qasî 20 çete yên hikûmeta Şamê û yên DAIŞ'ê ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Asayişê ve hatine girtin lê di êrişên çeteyên hikûmeta Şamê yên li ser Dêra Zorê de jî du sivîl hatine kuştin û sê jî birîndar bûne. Beşê Lêkolîn û Şopandinê yê Ronahî TV têkildarê êrişên dagirkeriya Tirkiyê, tevgera çeteyên DAIŞ yên girêdayê hikûmeta Şamê û êrişên li dijî baregehên Koalîsyona Navneteweyî bi raporekê encamnameya meha Mijdarê eşkere dike. Li gor raporê, dagirkeriya Tirkiyê bi rengekê berdewam peyama agirbestê ya sala 2019 an binpê dike û êrişên xwe yên asmanî û bejayî didomîne. Di meha Mijdarê de 20 êrişên esmanî li dijî Bakur û Rojhilatê Sûrî pêk anîne û di encamê de 25 kes şehîd bûne, ji wan 13 sivîl in. Her wekî din 21 kes jî birîndar bûne. Li aliyekê din bi zêdebûna pêla xeteriya DAIŞ'ê re yekîneyên antî-terorê yê Qesedê û hat yên asayîşê neh operasyon li dijî şaneyên DAIŞ'ê pêk anîne. Çar li Reqa, du du li Dêrazorê û sê jî li Hesekê pêk hatine. Hêzên koalîsyonê jî beşdarê piraniya wan bûne. Li gor rapora beşê lêkolîn û şopandinê 11 çete hatine girtin, yek ji wan xwedî nasnameya Iraqî ye û yekê din jî heman welatî jî hatiye kuştin. Li kêleka van operasyonan jî heft êrîş li hêla koma bi navê Berxwedana Îslamî li Iraqê li dijî baregehên hevbeşên Qesedê û Koalîsyonê li Dêra Zorê û Hesekê pêk hatine. Rapor balê dikişîne ser êrîşên komên girêdayê hikûmeta Şamê jî û eşkere dike ku di meha Mijdarê de 15 caran êrîşê heremên Rojava û Rojhilatê Dêra Zorê kiriye. Di encamê de du zarokan jiyana xwe ji dest dane û sê sivîl jî birîndar bûne. Li beramberê vê yekê Hêzên Sûriya Demokratîk û Asayîşê pênc operasyon li dijî wan pêk anîne û di encamê de neh çete hatine girtin û yek jî di dema bersivdanê de hat kuştin.